بەڵاوڕێ نەژە دەربارەی ئەو حەڤدیتنین سەرۆکاریما کوردستانی لە ڕێک کۆنفرانسا میویشن و هەرسا بەشداریە مەزلوم عەبدو و ئیلهام ئەحمەد وەکە شاندێک ژە ڕۆژاوای کوردستانی ئەمێ بەحسەوان هەڤدیتنان ئەنجامên wê و girîngên wê ji bo Kurdan serê bisekirin xatûn dûzen tek kal siyasetmedar û çalakwan li München Almanya li gel me ye xatûn dûzen dema baş ev gotûbêjên Kurdan li konferansa München li gel serok û rayedarên cîhanê wê çi feydeyeke wê hebe ji bo Kurdistanê? gelekî spas û ez gelek slavî guherî re dişînim û sûra min nenêrin gelek xerabalî ve derê xwedê bikim dengê min vê we ez dibêjim tiştekî gelekî mihîm e û tiştekî dengê başê bira ez dibêjim tiştekî gelekî mihîm e û mezin e jî vê jara ewlî ye xelkê Rojava camîrê weke Mazlûm Abdî û İlham Ahmed hatin vê derê dengê Kurda gereke dinyayê bela bibe û gava tutî vê derê her kesî de karî xeber bidî li Amerîka, li Almanya, li Fransa û ez vî tiştî gelekî giring dibînim xel gereke fehm bike çi li Kurda hat çend şehîd ketin û gava em xala Sûriya bikin bê dengê Kurda nema çê dibe û noma dengê Rojava gereke ser masê vê derê gava meriv rûnê û xala Sûriya bike û bêje em weke dixwazin bi hev re bimeşînin bê Kurda vî tiştî ew çê dibe û ez tiştekî giring dibînim ez dibêjim yanî weke vê yeketiya nû giş bi hev re vê rûniştîne gereke weke li hev jî bikin û bimeşînin. Hûn li gel senatora Emerîkî Lindsey Graham û kesên din jî li München axifîn gelo wî ev bawerî li cem we çêkirin ku Rojavayê Kurdistanê ji aliyê Amerîka û cîhanê ve wê were parastin? Ez dibêjim bêbextiya û taada li Kurda hat bawerî meriv kare bêje nemaye. Lema dîsa jî ez dîna xwe didim xelkê û ez ana gava Lindsey Graham jî xeber da dilê xelkê ji me dixwaze lê hema dijminê me jî giranin. Ser vî tiştî gava min do bi Lindsey Graham re xeber da yanî ez vî xenatî de me dilê wî ji me dixwest û fehm jî kir û got SDF ne jî kurman bin jî hevalê me ne. Her kesî zane 2014 û 2015 Kobanê çi hat çêkirin û Daeş yanî weke dinyayê rabû û Sûriyê mebûn berberabûn ser xwe. İşte ez dibêjim vî tiştî gelekî baş fehm dikin lê hema Kurda tenê vî tiştî nameşînin dinya jî gereke pişta me bisekine em ne tek şerê ji bo Kurda dikin em şerê dinyayê dikin û şerê însanetî û yekîtî û ser vî hawî yanî xeberdanê vê derê hatin çêkirin dibêjim bihî me û îro jî İlham Ahmed û Mazlûm Abdî ê bi Vadefûl jî xeber bidin bi Federasyona Almanya û ez dibêjim vê gelekî mihîm e û em gereke ser de bisekinin hege em dengê xwe nedin kesî jî nabe. Belê gelo zemîneyek heye ku otonomî bi Rojavayê Kurdistanê bêdayîn? Tu karî car bêjî dengê te nehat min? Yani ev imkana veyeke heye ku otonomî bo Rojavayê Kurdistanê were dayîn? Bê otonomî çê nabe yanî otonomî çi ye? Xelkê Kobanê û ê Rojava û ê Hesekê erdê bav û kalê me ye heqê xwe dipirsin. Yanî vî tiştî nabe mere bêje yanî weke em ê hene pirzikek heq bidin we çawa heqê li Araba tê li Sûniya tê li Şîya tê gereke li êziya li Kurda li Sulmana diya yanî weke ser însanetî ye û tu nikarî bêjî Rojava nemaye. Rojava qelbê me de ye û heye jî û em vê derê ne jî û em gereke deng jî bidin giş bi hev re 40 milyon Kurd hene li dinyayê û bê Rojava nayê çêkirin û ne tek Rojava ye jî. Yanî vî merselî ji dûrî Rojava jî gereke vê halkirinin çünkü her derê Kurda nav dibin barışlıkla jî heye û însanetî jî li derê heye. Baş hatı düzen mihîm e hatin vê konferansa bi derê. Kurd û bi taybetî jî Kurdên me êzîdî bi giştî ji bi hêzbûna Daişê li Sûriyê ditirsin herwa ji tevgera komên cîhadî yên navertêşa Sûriyê de jî gelekî ditirsin. Gelo ev tirs di cih daye tirsa wan? Xey dinya ji vîra kiriye çi li keçikemeya êzî hatin firotin 2014 û fermana mezil me rabû xey dinya ji vîra kiriye û min bi çavê xwe dî ez 2014 ez hatim Iraqê ez hatim Kurdistanê ez hatim Sûriya ez zanim kîl ber me verabû ez zanim kî pişta me sekinî hege ne ji YPG diya ê 2015 dijî ê bi kuştana me bi çavê xwe dî vî tiştî gereke tim bêv gotin û ana gava min vê derê bû
من بالانستغرام جي خبر دا من بگوانوری کالیفرنیا جي خبر دا من جربو من بود شوا ونكارن يعني وك دجمني ما ونبشتا وان مسكنن ونل ازيا ببرسن نل كتكي ما ببرسن وانا فرمانا 2014 هيا ايروه دجمني ما انا لسوريا يعني وك نابا government رونشتينه وهنجي تشتغل ماشينن ام وناك دكن ام وجي وان بينن وفي تشتغل لك بيج وطن يعني المانيا والدنيا لك فام بك لچما یاکو ممیشن دید وها نبو خاطو دوزن جهان گهنا ده به حزبونا داعش و پیکاته این جهادین ارتش عربی سوریه گلو چما؟ از بيجم قي فهمنا كن نزانن ومسر انسانيتي سكنينه اللي امام دينا ددنه انسانيتي نما اجا سرفي هاوي ام نتك يعني وك اعذر لغه بدري سكنينه ام ديفيجن والما هاتي ام تخازن دني خاكي ما ورا ام ديفيجن بدري ام سكنينه ديفيجن حقي ماجي هنا ومي بمشي نجي سر انسانيتي اجي حاجه فرمان ايزيا رابه حاجه جارك الكردان رابه وكاله قشر رابه يعني في نتك شيء ايزيا واعذر لغه في شيء دنيايه يعني ام شوات خازن بمشينن و دا بله دنگه و گل خراب بو بله پس که رکا ما گل میوانا ما چه بو اگر به ورگرتن امی جارا کدن ور بگرن یک خانم که سیاست مدار و چالاکوان یا کردین ازیدیه دوزن تکال کسی که گرک چالاکه هل رخ کنفرانسا میشن گلک حفدیتن نویجی هبو و که روشناموانه کو چالاکوانه که لگل وان بر پرسو سرکردین گل میشن آماده ببون به تایبتی اویجی حول دادا کو رای و بیرو رایا وان سرکردن و ولاتان بکار باور بگره کل همبری کردان ده چه قونا خیکی دانه و نرین وان چیم